Cejna Akîto ku diketa cejna serê sala Kildanî û Aşûriya her sal li êkî Nîsanê li zorbeya welatan ev cejne tête geran. Ku li Dihok jî bi pişikdariya bi hezaran ji Kildan û Aşûriyên Kurdistanê û Iraqê û çendîn welatên Erebî û cîhanî jî rêwrismên vê cejnê hatin geran. Evro serê salê me ye Ekîto Rasit Sene Babilî Aşûriye. Ev e 6000 sal û 769 sal berî ne ew eyda qewmî em ê dikîn. 12 roja îhtîfalate Nîsanê dibêjin. Ji evro êk heta 12 roja îhtîfal munasib mutenewa em li Kurdistan Iraqê me yê kirî ji noto êkê noto du biye resmî li eqlîma Kurdistanê ku evro serê salê me etleke resmî ye, etla qewmî ye. Munasebe serê salê Aşûriye ye Ekîto em dibêjinê 6769 hemî Aşûriyet vêrê tên û ji Elqûş û Sehil Neynewa û hemî erdê tên û ji xaric jî gelek alem tên. Em dest pê kin mesîre hemî kom bin li vêrê de çit mesîre çîne nav sîke piştî hinkî îhtîfalat in û înşallah salekî xweş bît bo hemî Aşûrî û hemî Mesîhiyê dinyayê. Çalakvanekê Mesîhî li Dihok di vê rojê de daxwaz diket ew keysên wan yên mayne helawîstî kar tê de bête kirin û mafê wan bêne cê be cê kirin. Ahenga pîroz, di vê roja pîroz em ê em ê careka dî îade dikine ku ew daxwazên me ji hikûmeta Iraqê yan ji hikûmeta Herêmê Kurdistanê hate kirin ku di vê rojê de careka dî em ê nî dikine ve û daxwazên me jî ew in ku pitir Ew mafet me bêne dan û ew mafet vê xelkê bêne parastin. Teb'an her wisa ew melefatê dimayne heta nûke dimayne rastiyan bêne careka dî çareserkirin wek melefê tecawuzat û melefa şerekatê hikmeta Herêmê Kurdistanê hikmeteka rastî şerekateka rasteqîney û her wisa em ê daxwaz dikin ku mafê vê xelkê bête parastin. Her wisa pişikdarên vê cejnê ji Senterê Rewşenbîriyê Kildan û Aşûriya li Duhok bi rêpîvanekê ta nav bazarê Duhok çûn li gel dawet û bilindkirina ala û dirûşmên xwe. Ji jî gotine ku di salnama Kildan û Aşûriyê de ev cejna dibite cejna serê sala 6769ê. Bi pişikdariya bi hezaran Mesîhên Kurdistanê û Iraqê û cîhanê li vê derê ahengên serê sala Mesîhiya bi dûmayîk hatin û li vê rê wan jî daxwazên taybet hene. Ji bil û daxwazên siyasî û komelatî dîsa daxwaz dikin her sal ev cejne bi ser wan û bi xêr û xweşî bit û ew jî vegerene cihên xwe û bi aramî bijîn. Şêrwan Xidir Kursat News, Duhok.